هێژا فەهیم نەها ez dixwazim taybetî derbarê dagirkeriya dewleta Tirk al Başûrê Kurdistanê de vê heftê wekî ku tê jî te destpêkê got heqeqeten mijarekê serekeb û nihal Başûrê Kurdistanê ama berê ez dixwazim te tabloyekî xêz bikî. Niha rewş çi ye li Başûrê Kurdistanê? Yani aliyekê hilbijartin îptal bû, xizaniyekî pir mezin heye, biryarên hikûmeta navendî hene, hinek bûyerên ku diqewimin hene, hinekî karî tabloyekê wisa çabikî. Bi rastî jê ku em zêdetir lazim li ser rawestin bi raya min êrîşa dewleta Tirk ya li ser Başûrê Kurdistanê. Li wir hesabekî dike ku ji xwe tê bîrawe jî di 16 Nîsanê de ser bi Metînayê ve êrişekî da dest pê kirin. Yani bi rengekî ew tiştê ku dixwest got em ê bawayekî berfirehtir êrîş ser bi qadên medyayê ve bibin ve tişta diyarê netkarî bû pêk bîne fakat li herêma Metînayê berê dixwaze ew qadê ku tê de ne zêdetir bike, berfirehtir bike. Her wiha tabi hin rêyên hatinçûyînê ya gerîlayan bi kokê bibirin. Ji ber wê yekê jî hewldanekî li wan de re dane dest pê kirin. Dê tam di wan heyaman de hatinçûyîna wan ser Başûr jî dest pê kir. Yani bi alîkî ve serokê Mîtê, bi alîkî ve Wezîrê Derveyê Welatiyê Tirkiye. O dûre jî Erdogan bi xwe heya nigê wan jî çû li Hewlêrê jî hevdîtin gel QDP û Barzaniyan pêk anî. Di vir de tabî armanc çi ye? Armanc ew e ku ew êrîşa ku mezin dixwazin pêk bînin dizanin ku bi tena serê xwe nikarin pêk bînin ji ber wê yekê jî ji alîkî ve ji hikûmeta Baxdadê ji alîkî ve jî ji Başûr bi giştî alîkarî dixwaze ama li Başûr jî tena serê xwe bi pedekê re mayiye. Ji xêlî pedekê Bawerim ji Iraqê jî tam wê ew ê piştgirîne. Başûr mesela ji wir pedekê pevtir aliyê din dijberî dikin. Li Iraqê jî di nava Iraqê bi xwe de jî dûbendî heye. Gelek civînan li Iraqê pêkanîn. Yani gava me wan şopand hem İbrahim Kalın hem Hakan Fidan hem Erdoğan bi Tirkmena re, bi Erebên Sunnî re, bi Erebên Şiî re, bi aliyê Kurda re jî bi piranê pedekê re gelek hevdîtinan pêkanîn. Fakat ji ber wan nakokiyan di nav Iraqê de ew piştgiriyê ku daxwaz dikir ji wan bi temamî negirt. Wisa diyar e. Yani ev ya bi rengekî derketiye holê. Tabii müdaxale jî dikin. Mesela bînin bîra xwe li Kerkûkê hilbijartinekî çêbû. Li hilbijartinê hetan hal Kerkûkê waliyekî nehatiye tayin kirin. Çima nehatiye tayin kirin? Tabii ku hatiye hilbijartin jî. Tabii müdaxale heye. Müdaxale çi ye? Ji alîkî ve Tirkiye ser bi pedekê û Türkmena ve müdaxale dike. Dixwaze biriya pedekê û Türkmen û hin aliyên Ereban ve waliyekî ne Kurd li wir bê tayin kirin. Erebên Baxdadê yan jî Kerkûkê bi xwe jî dixwazin dibin desthilatdariya Ereban de bibîne. Ji alî din tûlê dinêrî ev müdaxale rêl ber wî girtiye de esasa xwe de Kurd eger helwesta Parti Demokratîk Kurdistan tune bana bi rastî jî li wir dikaribûn zêdeyiya meclîsê bigirin destê xwe walî jî tayin bikin. Ev jî nakokiye. Türkmenên ku li wirin hêzawan jî derket holê. Yani ew qas piştgirî ji dewleta Tirk digirin. Ew qas berê wan vekiriye û zext û zulmê xwe jî dikarin biriya dewleta Tirkiye li wan de re pêk bînin. Li hêza wan derket herî zêde parlamentoyê çi ye? Di meclîsa Kerkûkê de du kesan wiha tenê temsîl dibin. Ew jî tiştekî vala derket. Îja tabî bi tedaxula dewleta Tirk rêl ber wê yekê jî digire. Îja bana hemû ser hev ku gava meriv bîne berçav dewleta Tirk hê ew plana xwe ya bawayekî giştî li ser Iraq û Başûrê Kurdistanê lê bi taybet jî li dijî em bêjin gerîlayên PKK tu hesabê xwe dev jê bernede. Yani tu hesabekî din ji xeynî şer nakin. Fakat ew tiştê ku bi dest dixe jî nikare bi serxe. Çima eger di vî warî de piştgirî bi qenaata min bi taybet jî Amerîkayê bigirtana belkî dikaribe zûtir hin gava bavê. Fakat ew jî vala derket. Çima yani hinder hoş propaganda kirin gotin ku em ê biçin em ê li wan de re hevdîtinan pêk bînin televizyonên Tirka wisa digot ku yani ew biçi were Amerîkayê temam ji xwe piştî Erdogan hat wê operasyon dest pê bikin nabêne hefteyekî de em ê temamê
başure Kürdistanê Rojlata navîn ne dev ji başûrê Kurdistanê em ê rojlata navîn bigirin bin bandora xwe ji xwe em ê bikin. Lê derketore tiştek güzel ji tune yani Amerika ji xwe ew jî nedaye pê. Vê rojê dilxa xwe ji derbas dikin. Joe Biden Kenyayê yekî Serokkomarê Kenyayê davet kiriye ji ziyafetekî pir mezin dayê pêşwaziyekî giran pêkanî dibêje Kenya û Tirkiye. Reîsî dibêje ku ez rêberê cîhanê me. Ew rêberê cîhanê netkarî bû li wir yek randevuyekî bigire biçe li Amerîkayê hevdîtînek pêk bîne. Lê Kenyayê bi rojayê li Amerîkayê tê pêşwazîkirin û şeref hayî jî xwarinên taybet zan taybet didin. Tam divir de ez dixwazim yani asas çünkü ew jî weke mijareke gelek hata axaftin. Niha hilbijartin ji bo paş bixin Nêçîrvan Barzanî çû İranê bu ana hevdîtin kir. Duya away hikûmeta navendiya Iraqê îkna kirin. Lê li aliyekê din rojnameya xebat li wê derê weke xwest ku hincetekê çê bike ku yênekê jî bikişînin nava şer. Yani li ser ew gotin ku baregehên wan li nêzê Slêmaniyê ne ew yani çawa mîta Tirk ku dixwest noxte ragihînin bi destê KDP an jî rojnameya fermî a KDP vêya ragihandin. Ji bo wê me rûkarê çêbêje wisa bi kurtayî wek mijarem ser. Na çapemeniya başûr de bi taybet ew çapemeniya ku nêzî PDK'yê tev digere ez dikarim nav jî bidim yani di serî de Bas News mixabin em zûdê dişopînin di vî warî de rolekî gelek nexweş dilîzin. Xirab dilîzin. Yani çawa xirab dilîzin hin nûçeyê wan dibêjin ya nikarim îspat bikim lê dikarim son bixim ku bi destê dewleta Tirk hatiye nifsandin. Yani bi destê istixbarata devletê hatiye nifsandin ya Tirk hatiye nifsandin. Çünkü pirî cara nûçeyê nûsa çêkirin ku meriv bawer nedkir ki nûçe çawa bi vî şiklî çêdibî. Yani eger em nûçe gihanî nizar bid. Ew tabî hin cara sûcdar dikin dibêjin aliyê din ji wer dike ama her çi jî bikin meriv rêxistina xwe diparêze, meriv rayû ramanê xwe diparêze ji Qet nebe berjewendiyê Kurda diparêze. Berjewendiyê Kurda neparêze jî berjewendiyê partiya xwe jî biparêze lê ew nûçe net berjewendiya Kurda deyê net berjewendiya partiya wan deyê net berjewendiya bîr û baweriya wan deyê. Niha tabî tiştekî esasî heta niha çapemeniya xwe ya navendî di vî warî de kar neanîbûn. Yani tiştê ku hewce bikirana bi riya Bas Newsê bi riya Rûdawê yan jî bi riya Kurdistan 24 û hin rojname û kovarên din çê dikirin lê feqet televizyona Kurdistan ku wek televizyonekî navendî ya Parti Demokratîk Kurdistanê û xebat wek rojnameyekî esasî ya partî bixuye yani rasterast girêdayê partiyê bi kar neada. Peki sedema vê tu çawa? İcat ev ya bi min ew e ku jiddiyan e. Di vî warî de jî dixwazin helwesta xwe bi rastî li yên li hemberê xwe yani bi taybet li yênekeyê bidin nîşandan. Yani em di vî warî de hewlêrê tîne bîran bi rokus. Tabii em di vî warî de siyaseta xwe naguherînin em ê her biçe tûntir bikin. Eger hewce bike em ê bi dewleta Tirk re jî hin tiştek karibin pêk bînin. Di vî warî de bêalî bimîne. Yani her iki em bêalî bimîne. Çünkü piştî ku Bafil Talebanî serokê yenekeyê çû Amerîkayê gelek peyamên cuda da. Yani go beriya biçe ji wan peyamadan. Berê biçe jî dama li Amerîkayê jî peyamên tund da yani. Go di nav Kurda de kesek nikare meldi jî Kurda bikar bînin. Dudu li hember rojavayê peyamên pir xurt da ji bo parastina rojavayê peyamên xurt da û di vî warî de jî bang li aliyê din ya Kurda kir. Piştî wan peyaman ev nûçe ku di xebatê derket bi rastî jî bi qenaeta min ew e ku ne tena serê xwe bi zexta dewleta Tirk çünkü dûr de berjewendiyê xwe jî bi rengekî ji alî partî ve dîtin berjewendiyê xwe girê dane berjewendiya dewleta Tirk yani ne dewleta Tirk bi xwe jî girêdana AKP û MHP'yê mixabin yani lazim meriv vê rastiyê bêje. Ev xeter e û ji bo PDK tenê jî xeter nine. Ji bo tevayê Kurda xeter e. Yani ev ezmona ku melpêş pê xwe hiştiye bi rastî jî ezmonekî gelek xirab di vî warî de. Meşerê yenekê û KDP dîtiye, meşerê PKK û KDP dîtiye, meşerê gelek rêxistinên din ya navxwe de dîtiye. Ê Komala û PDK İran sala 21 de piştî ew qas dest keftiyan
Yani divî warî de her rêxistin lazım e bi berpirsiyarî têv bigere lê bi taybet ew rêxistinê ku bawayekî eşkere û zelal gel em bêjin dagirkeran didin distînin ew zêdetir 10 qat bi berpirsiyarî têv bigerin. Yani eger divir de ev nakokî bi rengekî vegere şer ne tane serê xwe ew aliyên ku dixwazin tune bikin zarar bibînin wê hemû jî zarar bibînin hemû Kurd pê zarar bibînin û ew tiştên ku Tirkiye daxwaz dike jî wê çaxê kesek nikare pêşî lê bigire. Wê ji Efrînê dest pê bike heta Musulê ji Musulê dest pê bike Kerkûkê ji Kerkûkê dest pê bike heta Süleymaniye û aliyê din 4 perçeyên Kurdistanê belkî nebêje ama 3 perçeyên Kurdistanê roşlat nepede 3 perçeyên Kurdistanê wê dagir bike û dûr de wê dagirkeriya xwe jî bidomîne divî warî de lîstikekî xirab qirêj heye mixabin hin aliyên Kurd jî nav wê lîstikê de cî digirin. Belê. Heval fehîm niha mijarekê jî me got ku tirsa dewleta Tirk ji İmraliyê yani sedema ku ew qas ditirsin çi ye li aliyekê wezîrê wan radibe dibe ku li wê derê tu tecîd tuneyê kengê bixwazin hevdîtin dikin lê 38 me heta dikeve meha 39 ku qed hevdîtin nehatiye kirin yani hani berê em bêjin salê carek bûna jî 2 sal carekê bûna jî têsa dihate kirin lê ev 38 me hek ku bi temamî qutbiye û tam di vê demê de jî dibe ku tecîd tuneyê lê dîsa qedexera digîne mesela qedexeya bi malbatan re ragandin her wa herî dawî di Hijdê Gulanê de qedexeya bi parêzeran re ragandin 6 meha ev ya tê çiwa tê yani sedema ku vê ya dikin çi ye ji xwe girtîgeh jî îdî ne hewceyên baz bikin ji ber ku gel ji nêzva dişopîne girtîgeh ev tecrîda li İmraliyê ne tenê li İmralî giravê di heman demê de hemû girtîgehan bela bûye û her wiha li ser civakê jî bela bûye eger mirov bawayekî din lê bilêre. Yani problema esasî helbesta dewleta Türk ya ji şer dixwaze sûd werbigire berbilazme bûye ve girê bide yani di beş awil de me biçek ser wî axivîn problem çi ye ev dewlet bi zordarî li ser hukme û zordariya xwe jî biriya şer didomîne çünkü gava şer hebe kanûn û hukûk û gelek tişt dikarin ji holê rakin dikarin ser gelek tiştî jî ku hevdîtin li İmraliyê bê kirin şer disekin divî warî de şer nesekin jî wê hêvî mezintir bike wê bi rengekî em bêjin pêşîl çareseriyê veke qet em bîr nekin 2015 de gava hevdîtin hatin rawestandin û piştî ku em bêjin dewleta Tirk rê ber siyaseta şer carekî din vekir dûr de şikestinekî mezin xwar Tirkiye. Ew şikestina mezin niha gelek tiş ji holê rakiriye, demokrasî ji holê rakiriye, hemû mafan ji holê rakiriye û niha yani çi maneya hilbijartinê jî nemaye bi rengekî bi dara zorê hilbijartinên xwe pêk tînin û ji wir carekî din wek destdatar xwe derdixînin. Îja naxwazin vê heyiyên xwe wenda bikin û bi taybet jî em bêjin piştî sûyekê adarê ku hat dîtin ku di hember van zext û zora jî dîsa mirov dikare zora wan bibe îja ji bo dûr de em hemû zanin pirsgirêka esasî li Tirkiye pirsgirêka Kurd e. Yani hatta ku ew nê çareserkirin jî ne li Tirkiye û ne jî li rojhilata navîn ne mimkin e jî yek gavekî biavetin. Îja tiştekî din heye yek û li hember vê pirsgirêkê pêre pêwendî deynin yan jî danûstandin bikin yan jî bi rengekî hevdîtin bikin wek rêxistin me rastî bêjî rêxistina pekke pekke bixuye pekke jî bi rengekî eşkere bawayekî eşkere dibêje ku îrada me li İmraliyê ev mesele li wir tê çareserkirin û berê jî gelek car hat ceribandin. Wê ceribandinê da jî destkeftî jî hatin dîtin. Sêzde em bêjin li İmraliyê bi hevdîtinan ev hat ceribandin û hêz jî hat dîtin. Dûr de hêz jî hat dîtin. Îja niha çi dikin? Niha bi vîya wayî pêşî lê digirin ku dixwazin bi rengekî destlatdariya xwe bi vîya wayî bidomînin. Tabii ev ya lazım meriv ya jî bêje. Tirkiye jî ev siyaset
هندی او 100 سال نجات پرستی ناو مجی انسانان دوار بجی کرنه کو انجام دگره نه مثلا ام بیجن دستلاتداری دوی وارده هلوسته کی دایه برخو سروی هلوسته دمشه اما اپوزیسیona Türkiye jiş خیلی ام بیجن دم پارتی یانجی او در دورن مین ولات پاریز و کرد و هن çepkür sosyalistên Türkiye tedine praniya wan Dinav ve Nijat Perestiye de şurci digirin. Yani ev kuş yani tedbirci bu rola CHP mesela hevdizinin CHP şey bu hem bir Dem Parti racı şey bu le mütaybeti ve Erdoğan u MHP racı şey bu. Piştevi darbekar hatın berdan. Darbekarı 28 Sıbatı hatın berdan. Tam duye demede cezayı mazın zedetir 400 sal li kesin ku doza kompası ya Kobani de hattın darzandın hat birin. U piştevi yani dve evet da tişta ku te xuyan murud kare beje ku asaz evana carek edin lehev kirin. Yani AKP fazla CHP'ci bir kişinin ali hoş boşa. Girandı be. Ez nikarim bejim ku hemu tiştandı behev kirin. Çünkü dihın tiştadı guherin xuyad ke brasti evya. Ama Ali CHP vakuyat ke. Ali CHP ve tabi dali AKP'de tiştek xuyad tiştek tüneyiş ku ne xuyan hakkı. Tiştek xuyad ke mu zordari mu zulme. Fakat merif beje ku vallahi ev zaxt zulmel ser kurda tek kirin. Yani Kobani'de, Yancı'da, Havay'da de hemut iştahında CHP ev behef kirine dve desteme de done hebi. Yani dvi varide doneyin ku desteme de tişten ku desteme de kemin. Fakat ev tişta emdikarin bejin. CHP he helvest taxuyarlı hember kurda bağvayı ki aşkere ne güheran diye. Yani ev gava bahsa Dem Parti'ydi ki Üyek Parti'yi ki Türkiye Vek partiye ki Türk hatta pricarandı bile o dvi varide dveji demokrasiye heybet iştadı karın bükünü falanı bevan yani mijar ne ev esas? Mijar esasen ne ev? Mijar çareser kirina ve pirskirekiye. Çareser kirina ve pirskirekiye de beguman tamam roleki Dem Partiye ve hebe le esasen çareser kirina ki bingehin çareser kirina ki bingehin bi davili anina şerdi be. Davili anina şerci bir tarafın şerredi be. Jüvi peftir türeye ki dün tüne. Tarafın şerci aşkereye ariye ki devlet atırke ne AKP MHP tanesi devlet atırke lali edinci pekke. Pekkeci divivaride ne carek ne seccar hazaran cargotiye ku iradamın divivaride imrali yek yadı diye eku müzakere sernaveme Karı bir domine teri eve. Hadvi vardı eğer tü peşiyle biraz Abdullah Öcalan digri ve çağı Armanca televir diyar etti. Ne xwazi ve mesele çare serbiki. Tü xwazi ji şer ji bo xusut ver bigri. Ha ve çağı ji pricaran Murat Karaylan ji gotiye Valentin ji gotiye qadlı vraya. Eğer un xwazın tülebket kerem ki varın tülebket ve mesele. Pajarvan 2 sale davi bağvay ki 40 ha eğer hun tünenekin em paş ve nakşinin. Nakşin yani tüccar tükesekli karime paş ve bıdıkışandır. Hem bu paş ve nakşin. Ya onu mesela bağvay ki demokratik bir danıştandına çareser bikin. Yani onu bir şer çareser bikin. Bu vet sekna gel çavadı bini. Mesela dehil bijartın eden beşinci ali siyaseta demokratik ve helvest akhwani şanda. Wan ve keminak derket beş. Dede jotmeye de pengaveke da destpêkirin ew pengav hêjî dewam dike. Lê nihayî qala evekê hukukî tê kirin. Mesela yek ku vê pêvajoyê bi rêve bibe. Hem ji alî hukukî ve hem ji alî siyasî ve û hem jî alî diplomatîk ve ji bo ya di bingeha wê de jî ez bawerim hinek ew jî tê xuyan. Rêyên çareseriyê jî tê xuyan. Mesela eger komiteyekî hukukê vî karî bimeşîne wê ji alî çareseriyê ve jî çünkü navê wê hukuk e. Ji alî çareseriyê bajî wê ez bawerim wê li rêw rêbaza bigere. Ti vêya çawa dibîne yani vê tevgera Kurdan û lêgerîna Kurdan çawa dibîne. Ya rast em bêjin siyaset tena serê xwe bi hukukê ve nameşe tena serê xwe bi helwesta gel jî nameşe. Fakat her du ji hev jî nayê qetat. Gel helwesta xwe diyar kiriye. Bi salayê xwedî lê derketinek mezin heye. Bu salayê jî çalakî di vî warî de qet nerawestiyane. Fakat tiştekî din heye devlet ne tenê hukuka xwe nas nake.
Hukka navnetevi jî derveyî hukka navnetevi jî nas nake. 10 sal berê dadgeha bilind ya Avrupa, Yekîtiya Avrupa biryarek istend. Gotin ku lazım carekî din ji nû ve darizandin were çêkirin. Yani ew darizandina ku pek aniye darizandinekî hukkî ne. Dure wek mafê hêvî 25 sal piştî ku yek 25 sal şun de lazım ew be cerbanın carekî din jî yani tu kesek hatta davi di zindanê dinamîne. Mafê hêviyê hene, mafê berdana insanan heye. Mafê berdana insanan heye, divî warî de jî biryarek istendiye fakat her du biryar jî tabii li hember wî gelek biryarê din jî devleta Tirk pek nayne. İca divî warî de eger birastî dadgehên Yekîtiya Avrupa û her wiha Konseya Avrupa, Parlamentoya Avrupa berpirsiyariyên xwe bicîbaniyana ve encamek ji vê yekê derket bana. Sedema ku pek naynin çi? Gelek danûstendin awan heye. Piskirêkarî mezincî em zanin ew koçberên li Tirkiyeyê nêzî 6-7 milyon koçber li Tirkiye hene ji welatên din hatine û ji bo ew neyên Tirkiye her carê bertîla din Tirkiye û hin tiştan de jî çavê xwe li Tirkiye digirin. Yani 6-7 milyon insan hatine avan ber Avrupa'yı ve velvan derajı krizeki bezin çepki. O her diçil Avrupa'yı jî partiyen rastgir Nijat Perez xurttir dibin, ji berê xurttir dibin. Evana jî tirseki bezin nabîne avan çekirdi. Ji bo evlehiya xwe biparêzin, ji bo birengekî van tiştên ji derve koçberên derve neyene Avrupa'ya dikarin Türkiye'ye her cüre xirabî bikin. Yani encamekî yek ev e. Ya diyemin jî Tirkiye ji bo an welatekî stratejîk li roşlata navîn deriyekî ye. Ew deriya jî dixwazim karbînin. Ji bo yekê jî hatta niha çavê xwe li Tirkiye'ye girtin. Yani biryar istendin fakat gava Tirkiye ew biryar cînanî ji bo İmralı jî ji bo siyasetmedarên girtiyên din jî û ji bo Kobanî jî her wiha yek jî bi cînanîn durûtiyekî mezin jî dikin. Lêl aliyê de durûtiyekê bi devleta Tirk re jî nakin. Mesela em dizanin ku Mehmet Şimşek welat boralat digere eger neçe berderê wa jî bi telefona bi her away têkilî datîne ku alîkariye ji derve bigire. Ji ber ku aboriya Tirkiyeyê dî têk çûye. Vicdana devleta Tirkiyeyê em biya baştir zanin. Çi vicdana devleta Tirkiyeyê? Berjewendiya wan heye. Gava berjewendiya wan tê holê jî her tiştî dikarin bîr bikin. Her tiştî dikarin bîr bikin. Yani ew tiştê ku te got welat digere falan biva dûr de tena serê xwe bazariya pere nakin. Tena serê xwe bazariya pere nakin. Pirî caran hatta hemû caran merv dikare bêje ku bazariya berjewendiyên xwe dikin. Bazariya berjewendiyên xwe dikin. Ji bo wê yekê jî diktatörek Türkiye destlatları, diktatörek İran'ı, yan jî Irak'ı, Suriye destlatları zedavan alakadar nake. Ek wan alakadar ke çuqas berjewendiye wan buan diktatörü ve heye. Haşta da Halepçe çebu yek jwan dengi xuderine xistin. No diye kandı berjewendiye wan Saddam re xarabu. Lener Türkiye Saddam bi belayı seri wan. Evcar siyaset guheranın nu ve Halepçe tespit kirin. Yani hatta veroje yek gotinek ji bo Halepçe ne gotine. Dura derket hole ku çekin kimyevi ku zedatir dayevan Almanya bu xuye. Almanya çekin kimyevi frotiye Saddam hember Kurdab karaniye. İnhat ledneri li Rojavayı Kurdistan'ı eku tankın Leopard kartili Türkiye eku Leopard froşuvan Almanya bu xuye. Ya denji naha Osman Kavala hapse zindanı ne? Suceyi çiyet beje fon derve welat girtiye buan fona ajantiyat leji Türkiye kiriye. Ve işte suç bardıkın. Diledneri SETA, TÜGVA hemmu saziyen AKP. Hatta Fahrettin Altun Şevmen de Erdoğan bu xuji. Ji hemmu saziyen Yekîtiya Avrupa'yı fon standının به هزاران euro به 100,000 euro fon standını gava Osman Kavala bistine ajanı ile eve bistine çiye
Tabii devir de dürütüye ki mezinci eko van fonana dedin duan değil. Bele. Evana devletin fon dedi van fon etej bo çele. Fon etej bo kul diji mafem rovan beb karanin diji em bejin ev aliyen ki hukkı jorterat kim beb Yani eko karanin. fon destiniş xosek navan diyare yani ne Tabii. havce kumarul. Eko alikari nagrin, eko Ben- devlet apışkiri nagrin. İşte devir de dürütüye ki mezin ya Avrupacı he fakat devir de em ben mijara sereke biraz tici jibo tekoşina İmraliye bir ser bikeve lazım hemu kez bir taybet yen hukuksan jilay hukuki ve ji tekoşineki behem pabdın. Yani beguman tedayın em nikarım çok bikin fakat lazım jibo encam girtine zor bidin yektiya Avrupa, zor bidin konseye Avrupa, zor bidin devletin Neteveyn yek koy, cihanı beli. o jur encam ekibi girin. Epek ne ve psikolojik her biçe zedetir bibi, jibo hemu alyan zedetir bibi. Siberoş Türkiye zedetir nav hevkebe ev hesabın ku yektiya Avrupa'daki ev hesabın ku devletin Avrupa'daki ve yek juanji cinegri yani bira ne bejun ku em bivi avay wana çav dikin u evlehiya xud diparezin ama siberoş ve krizin mezintir derkebe ku karın peşil üyeci bugün. Bele. Asas müjareki me berfre le ciberku tamamı hafti ama beje veg manşet u veg nuçe sereke had ragandın tekoşina 1000 salı ya dayken şemliye bu. Hazar hafta. 1000 hafte bu bore 1000 hafte ya dayken şemliye bu brasti kumaruş dayka pırsa her hafte veke saleke mrot kare pena sebke. Jbo emro kare çi beje dayka emine şen ya şarjı efsala çare ku بدل eşi u evke herkesi xemgin dikel berdere meclisat. Yani biraz tici hint işte bir mirovni karı bir gotuna ifade ki yani ev dayken şemiye dayken veki Emine Şen Yaşar dayken açtiye evana hemub salaya berxuddin. Can Juan dayka ji sırf berbe nahat girtigan dana Nahad girtigahan derin, naxoşin u gerek dayık jî yana xoş destan yani Beyku bgejne Beyku bigijine armancı xo yani tekoşta ban dayıkan merv beri her tişti به حسایت کار بیجه کو براستی جی تکوشنه کی پیروزه او به بریارداره نه تنها سر خو پیروزی خو ودمشه به بریارداره مثلا دایی که شمیه گیشت 1000 هفتیه خو اما او تکوشنه کش هفتیه 700 حتی نها 300 هفته دومینن بینن بر چاوی خودما سلیمان سویلی تشتی نمای آنی سریوی 30 hafteyin dumahi beri ku karibin deh kes bena qada Galatasaray icare kidin 30 hafta ser her hafta hatın girtin her hafta eriş yuan kirin wan bin çaf kirin u işte var kirin ku yani derfet juan rejboj yani ne işte le disaji evj de devje tekoşna haber nedan u bavay ki giyiştin 1000 hafte le heviyame evaku ev 1000 hafte زیادتر نبه او بگیجن آرمانجی خو یعنی او انسانین کو بفکرن جبو کو هستی زاروکی خو ببینه افته کشتا ده yani ev mafyavane tu gotin jwan nay got gelek spas خوش جبو نرخاندنی تجربه بشریت ته دما خوش مره وقتن بر تماشاوان نجا هجا فهم شکواری ما روزنامه وان و نویسکار به هفته میوانه ما بو ما هول دام جارن هفته دام جوار شیروه بکن و هر وها جوار راگینن حیا هفته کدن بین هر شاد و برخودار بن